Dem baş bînerên hêja Xoş TV di vê xelekê de ji bernameyê Civanê Kewê tewerê me yê vê xelekê li ser sîstemên hikûmranî û aboriyê li cîhanê û elmaniyetî wek elmaniyet jî wekî nimûne digel nivîser Kemal Silêmanê. Mamoste tu bi xêr hatî. Spas bo, spas bo hatina we. Hêvîdarin em pêk ve bişin gengeşe û minaqeşayeke xweş bikin ser van babetên te amaje pê kirî û em bibin mêvanên dar sivik li ser xelkê û bînerên hewa. Gelek cara va dûmahîka behsê yanî sîstemên nû yên cîhanî dike. Hindek bijin kapîtalîzm berev zewalê çît û hindek bijin hindek nîzamên dî hatine li holê. Hindek bijin medeniyet ya baş e û hindek bijin elmaniyet û hindek bijin ya berê nizanim burjuwaziyet lîberaliyet heta Bije em nizanin ka çawa em va nîzama va sîstema berawerd yek do bikin. Eger em behsê Elmaniyetê bikin, gelo Elmaniyet baştirîn e an ya an ew jî êk ji van nîzamê heye? Di rastî de her li serdemê berê de sîstem hebîn be sîstem ne wekî nûke hatin cihînan û peyrewkirin û ketin ber danûstandina. Berî ku sîstemê kapîtalîzmê yan re'smaliyetê peyda bibit, sîstemê bircuwazî û eqtaiyetê hebî. Ew bî bi lawazbîna vî sîstemê heyvan bircuwaziyetê û eqtaiyetê û gel lawazbûna desthilata kenîsê sîstemê re'smaliyetê yan kapîtalîzmî serhilda û Adam Smith êk ji Rûwadê dû bîn ku tenzîr û li ser dirêj ser axiftiye û êk û înayet qadê de û gelek wek John Locke jî ev sîstemê henê hat hêdî hêdî heta şoreşa heta Rêsansê Rêsans piştî gihişte şoreşa pîşesazî li Ewropa evî sîstemî hêdî hêdî werar kir ev verara werara vî sîstemî Yani hinde tiştî dîl cîhanê peyda bî. Xwe sîstemê sermayedarî yan yê kapîtalîzm li ser esasê tenafusê û mulkiyeta berhemê û intacî bo kesa zivirt yan kertê taybet zivirt. Ji ber hindê tenafus peyda bî û êkiş binemayê vî sîstemî tenafus e. Lê wextî ew tenafuse peyda bî pêşkeftin peyda bî hemî buwara de. Bo nimûne hekere em bînin vê gavkê Ev înternet û televîzyon û qemar sinaî û mobayl û kompûter hemî berhemê vê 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 kapîtalîzmê ne. Lê gelek kesanê heyndê dibêjin wellahî sîstemekî faşil e û sîstemekî ne dibêjim neşiya ne ne ew piştî Covid 19 gelek tiştî gelek tiştî dî hatine wicûdê. Yani ew tiştî hatine wicûdê yani rast e her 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 sîstemekê de her îdeolojiyekê de mirov sentere. Sentere wê emeliyê de. Lê tiştî herî giring ew her heker bête bibi senter jî her zararmendê êkê wê dumahiyê her mirov e. Yani ji ber ku yani nûke heke em bêjin vê gavkê robot yê tên çêkirinê. Wextê robot tên çêkirinê ew robotê dê şîna mirovî girin. Wextê mirov mirov biçit malê dê jiyana wî bere zehmetî keve parê jiyan û gel peydabûna du du tiştê diyê gireng divêt em ji bîra xwe re bin. Nûke li Ewropa û û li dinyayê hemî ber mirovê berhemdar çit. Yani harîkarî û Muwatinê muntic. Wî boyî miroviye yê berhem berhemdar bit. Neyê berhemxor bit yani mustehlik. Bes nûke heke tu bê li rojhilata me hemiyê hemî berhemxwar in. Ji ber hindê ev e tesîrê li ser emna xîzayî dikit wekû xwarin û tesîrê li ser pêşveçûna civakî jî dikit. Di wê jî ev berhem ev ev kesê dibê berhem yê dibûn sebebê hindê ku mirov jî zêde bibin. Ev mirove zêde dibin ev metirsiyeka giring û mezin e li ser emna xîzayî ya alemê hemî. Yani li şîna bê tu ev di warekê de xetara ser emna xîzayî bi warê dî de xetara li ser Ewropa jî çimku ew ew ê berhem xor Çike nîne xwarine û nivistine û zike û binzike zêdetir tiştek nîne. Wê netîcê de mirova emeliyata wîladê yan zayîndê zayîndeyê zêde bit. Wextî zêde bit here bere xwe nûke Ewropî kes nayê li welatê me bijît. Li bo zanîn welatê me tijî xêr û xêrat û hemî tiştê lê heye. Lê li Ewropa yê qesta Ewropa dikin. Yani Ewropa hemî tişt tanzîm kiriye, muessesatiye yani îtarê qanûn û nizamê de birêve çin. Li vêrê rojhelatê bi taybet ev tişte nîne. Hema ev ev zêdebûna mirova jî dibînî betale peyda bî, dibîjî dibînî nesaxî peyda bîn, dibînî meşakil peyda bîn û problemê mezin dê peyda bin li müsteqbelî jî ji ber hindê pêdiviye. Yani serrawestandinê ev prosa henê hemî pêtviye serrawestanê û xelk yani zana û şehrezayî li ser bêt rawestanê ne ku bi serveyî. Çunku hemî wekû heke em nimûneyekê li Kurdistanê bînin her tiştê me hey em ê em ê bi serpêl ser rawestay. Serpê tu dê dubare bit. Dê dê trajediyata û nexweşiya te hemî dê dubare. Yani irticaliye. Yani hema bes dê ê dê ev bûyere çêbî vê bûyerê wekû ragihandin û wekû Hindek alavên dî dê pişikdariyê tê dekin piştî hingê nabit nabit bername nabit behth û vekolîn yani pêşinyar nabin ev dê çawa uslûbê helil meşakil dê peyda kî ev tişte hemî nîne wextî nebit wextî dirasa û vekolî nebin ev ev dê bit karasat li paşa rojê çunku dê dubare bit û sêbare bit û her her bê amanc bit. Piştî ew dê yani heke bê ser sistemê kapitalizmê jî baxivin ser kapitalizm ser ser bazarê azad e ser mulkiyeta intaciye bo û berhemê intacî û hemî hemî bo bo kertê taybet e û ser esasê wek me gotî ser esasê tenafusê ne ser esasê îhtîkarê. Nûke eva eva Rojhelatê û Kurdistanê jî çêdibit tenafus ya hatî kuştinê ya hatî îxtîzalkirinê çi de Ev şerîk şerîkatê hatîn da rast e şerîkat û resmaliyet hey. Bes ev şerîkat û resmale yê kesekî ne yan girêdayî layenekî ne û çênabit kes dî wî şolî bi çênabit kes dî vî vî karî demekê de ku Ewropa ev ser esasê tenafusê kî ji dê şêt xwe baştir pêşkêş bikin kî dê şêt intacekî baştir pêşkêş bikin lê ev tişte devmenî ne ji ber hindê ev tişte hemiyê me gotîn pêdiviyê ser rawestanê ye û em em pitir Evî dî pitir îhtîmam werbigirin da subahî muşkilêt mamoste lê nehê. Mamoste tu nabînî yanî hindek boçûn hene dibêjin resmaliyetê yanî gihiştiye radeyekî bûye wehş. Yani hêdî mirov jî ewî sîstemê kapîtalîzmê de bûye sil'e. Rast e tu zanî heta hedekê em şên bijin ev tişta rast e kapîtalîzm bêrehmane ye yanî ku xwe Hêz bê rehm e. Yanî tu heke di wextî kapîtalîzm nûke ya bî hêzeka mezin ew hêze berî berî nûke me hemiyayê gulê bî saroxet ebra qarat hebî. Nûke şerîkat ebra qaratê te. Kompaniyet ebra qaratê te. Ev kompaniye tehekûmê el Emrîka tehekemê min û te dikit. El tehekûmê el Xelîcî dikit. El tehekûmê el Efrîqya dikit. El hemî ca ev sermadariya wan yanî rasmalê wan hindiyê mezin bî muhtacî karbir bêxin karî evî sermaye. Evî sermaye bêxin karî ji ber hindê dê êxin karî bes dê çi gerin dê muadê eweliyê erzan gerin eydil amîleyê erzan gerin ji ber hindê ewan maslaheta xwe berî her tiştekê wek kertê taybet maslaheta xwe bes heker tu bê ne ev sisteme tenê nûke hukimrane heker tu bê Ewropa sosyal demokrat jî mujtemeyê Ewropî prêvet bit li gel kompaniya û gel rasmalî zêdebarî vê tiştî jî hey yanî nûke hemiya heker em biçin însanê Ewropî yê kar dikit beramberî wê kariyê zarîbê xwe did beramberî wê yê boî xedemat û layê sexlemiyê û hemî aliya ve yê boî peyda bin te jiyana wî temîn kiriye lê ev jî her kapîtalizm e ev jî yanî li defme em ji vê em ji vêrê Em ê çin hicrê dikin yan em ê bin penaber li Ewropa? Belê Seyda me yanî gelek Covid 19 rastî vê vê domahekê Covid 19 korona ango yanî gelek gelek bîr û boçûn têkil êk kirin bûn guhê ketin. Yani hindek dibêjin resmaliyat xilas, hindek dibêjin Sîn dibîte quweteka mezin di cîhanê de, di Amerîka ladet. Yani gelek boçûn hene. Ya baş bû me Kurda yan jî wekî dewletên dewrûber çi yanî çi nîzam ya jî çi sîstem bû me baş e? Elmaniyet, medeniyet, çi tişt? Rastî heger tu bêt nav vî mewzûî de tu bêjî kîj sîstem bû me baş e, kîj sîstem ev ev sê dê bû me baş bit yan dê bi kêr me ye. Divê berî van tişta ewan em bizanin ku ewan ewan dewleta herîkê mesalihê xwe yê teyên, berjewendiyê xwe yê teyên. Ew berjewendiyê wan li kêrê ne ew li wêrê ne. Zêdebarî li hindê re heger ez û tu kêr xwe neyên madê ew çawa kêr me ye. Divê berî hingê min û te hukimraniyeka durist hebit, me me mujtemekê medeniyê pêşkeftî yê ku em teqebilayê ku dê bikin ser esasê tesamuhê û pêkvejiyanê û şefafiyetê û dadperweriyê. Heke ev tiştê henê me hebî, heke me azadî hebî, heke me demokrasiyeta rast û durist hebî, ew xwe yanî dê dê nûke bo nimûne heke em behsê Îsraîlê bikin, çi ye serenca alemê hemê Îsraîlê dikêşin? Ji ber ku. Ew sîstem û sîstematîkî şûr dikin. Ewan azadiya heye, wan demokrasiya heye, wan dadperweriya heye, wan yanî hemî tiştê Muessesat hene. Yê girîng îdarê qanûn û muessesata de û ser hemê re yasa li welatê wan serwer yasa li şiferaşî jî dikin û tu şifrayî sûzerayî jî dikin. Ji ber hin çimku ew yê tu bi kêr xwe hatîn bêguman em kurd jî dibêjin heger tu bi kêr xwe bî tê bi kêr hemî kesî yê. Ji ber hindê jî heke em bi kêr xwe neyên wela em bi kêr kes nayên û kes jî bi kêr me nayê. Dê halê me her ev e. Seyda Elmaniyet yanî gelek cara hindek wesa tê digehin weke ine hol dijî ayîniye. Tu çawa dibînî? Ew xwe heger em bên destpêkê destpêka Elmaniyetê vedigeret bo felsefa Egrîqî. Di wî wextî de heb ser wextê felasîfên Egrîqî hebî. Piştî hingê ya hatî nav mujtemeyê Ewropî de ku riwadê û munazirê Elmaniyetê John Locke, Voltaire, Spinoza evana yê kar kirî bo ku sîstemê Elmanî bêt wicûdê û bêt bêt nav civakî de belava bût û nav welatê cîhanê hemiya de belava bût û ser ew taybet tesîra ser çi binema sêde ser em ên ser wê jî bes li ser Ev Elmaniyetê piştî şoreşa Fransî êkcar serhilda û bî wekî wekî bernameyekê lê hat bî nav hemî mujtemeyê Ewropî de belevî. Yani ehdafê serekî yan armancê serekî yê Elmaniyetê yeksanî û dadperwerî ye. Ne fasl dîn ji dewletê. Ew aliyê dija ew Elmaniyetê verê sê sê boçon hene. Boçoneka heye boçona boçona siyasî ye. Ew e dibêjit fasl dîn an dewle. Ku muessesatê dewletê karê xwe bikin cuda ji muessesatê dînî. Ev jî hemî hat me got tatin jî piştî nemana an kêmbûna deselata kenîsê. Ya duwê dibêjit boçoneka felsefî ye hey. Boçona felsefî dijî hemî ayîn û mezheban e. Ne ku mesela tu bijî mezhebekî bi tenê dînekî dînekî bi tenê ne. Li ser esasê azadiyê tê peyrawkirinê. Bes Elmaniyet wekî sîstem gelekî rêzê li ayînê digire. Ew ew Elmaniyet gavkî bo nimûne Emrîka yanî Elmaniyet ya ketê xizmeta dînî ji te. Bila yani ne ku bes çi li rojhelatê Buçî berovajî tê teşe. Tişteka xeletî hay ew ji ber du tişta. Siyasetmedarê rojhelatê hemî bi kursîkê xwe ve girêdayne, ji kursîkê xwe tirsin. Ne bes ew evêt evêt yani mesela rabera dînî jî dikin li rojhelatê hemî jî ew evêt yani ama cihê xwe girtîn û bi fetwa û biryara û tişta derê dixin ew jî cihê xetera ser cihê wan hene. Xetera ser kursîka desthilatê jî û xetera ser kursîka dînî jî. Yê ayîndar. Vêca ji ber hindê tirseka wan ya hey nevên yanî hema heçiyê li rojhilatê keti cihekî de divêt ew bit heta bimrit gel ew kurê wî bit û neviyê wî bit ev e sîstemeke rojhilatê pê hatiye yanî çû nav xwîna wan de. Ê tu neşê vê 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 ewî taban ew dê dijî wê rawestin taban ew dê tişta bes heger tu bê rastî heger tu bê heqîqetê Fesla wekû hedef wekû hedef ya elmaniyetê cudakirina dînî ji siyasetê dê di salihê xelkê de bit biherapitir û dê dê gelek baş bire çi çunku kes nabêje te neçe nivêja xwe neke kes nabêje te neçe dînê xwe lexû bike kes nabêje te bêje te yanî dergehê cama bigire ne yê dibêje te were yê însanê mutedeyîn bit ev e cama însanê ne mutedeyîn bit Yani ser esasekê azadiyê dîn bo Xudayê û welat bo welat bo hemî welat bo hemî xelkiye. Yani divêt em gehin wê qenaetê ku pêk bêje bi taybet li welatekî wekî Kurdistanê ku me Kurdê heyn, Erebê heyn, Mesîhiyê heyn, Yezîdiyê heyn, Kakeyê heyn, Mendahiyê heyn. Yani yê pirî esnîk û em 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 xelîtekin yani em têkeleyekin ji gelek tişta. Divêt em vê tiştî Gelekî dibêjit dê wela nimûneyekê û nimûneyek baş e Kurdistan bo pêkvejî na wela çi nimûneyek baş e Kurdistanî bo pêkvejiyanê. Yani heta pêgavkê mirovê bisilman heq e û azadî ne dû tu çawa yê xêr qewmiyet yani xêr dî dê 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 azadiya xwe hebe. Divêt em rastî li ser bûyera birastin, rastî li ser pirsgirêkê xwe birastin da em bişên çareser bikin. Heger hema bi axiftinê bit wela miletê Iraqê yan miletê Kurdistanê yan miletê Sûriye miletekî digeştiye na wallah ne miletekî digeştiye. Heke miletek digeştî ba bi halî wî nedibî. Seyda yani ev. Ev fikra ev hizra he û ev ev îtîqada he yani ji çawa hatiye ji kîrê hatiye ji kîrê dest pê kiriye. Ji bilî şoreşa Fransî egê wê reh û rîşalê xwe berê tune bûn. Ya Elmanya tê. El min got ji felsefa Grêkî ya hatî. Piştî hingê ya hatî Ewropa wekî munazirê wê jî wan wekî ku ew ê kar kirîn bo Elmanya tê jî John Locke bî, Spinoza bî, Voltaire bî yê Fransî karê bo hindê kirîn ku ev e bibin sîstemek li cîhanê, cîhanê birêve bin bes wek min gotî te li ser esasê yeksaniyê û dadperweriyê û fesla dînî ji dewletê ev e hem yanî girîngtirîn xesletên Elmaniyetê ne û heker bo nimûne heker em vê gavkê bêjin gelek ji me em ê derê heker li Ewropa li berî du sal e li Fransa gotê rumozê dînî memnû in yanî bo hemî dîna rumozê dînî meselen cihî nabit kulavî bike serê xwe yê bisurman nabit dersokê pirqeî bi kar bînit yan dersokê bisurmanê me li seranserî cîhana îslamî rabîn muzaharata ne me ji heqê xwe wek yê dî divêt Ê te elmaniyet li Ewropa dê te bo çi li vêrê nevêt? Te bo çi wextî tu bêjî manê ew elmaniyet e wextî tu bêjî tu rumozê dînî bi kar neyne. Wextî tu rumozê dînî li Ewropa bi kar neynî ew da ew dî ehdafên elmaniyetê ne. Tê bo çi rabî muzaharakî wellahî û dinyayê xirabkî ne lazim e me ji wekî wa heqê xwe hebin. Ê bo çi wextî tê di vêrê tu li wêrê bêjî elmanî ye elmanî ye. Tê li vêrê tu tu bo çi tu li vêrê nabêjî elmanî ye elmanî ye. Yani ev tenaquza, ev îzdiwaciyeta kesatiya mirovî de peyda bî rojhelatî de tarîxa xwe hey. Ew jî pêdivî ser rawestanekê ne. Divê li van welatên Ewropî girîngî bi mirovî bê dikirinê û ez li gel hindê me girîngî bi mirovê berhemîner bin, yên dahîner bin. Ev ê çi ji layê seqafî ve bi, çi ji layê îctîmaî ve bi, çi ji layê çandinê ve bi, çi ji layê aliyê hemî aliyên jiyanê bo siyasî ve, hemî aliyên jiyanê fennî ve, hunerî, edebî ve divê karê ser van mirovan bikin ev mirove pitir tetewur bibin, da pitir seqafet û pitir we'î, hişyarî di nav xelkê de belav bibin, pitir bişin xizmeta xelkê bikin. Ev mirovê berxwer divê em çilwa bikin. Em ev bi rastî em ne ku mesela tu bêjî em wan nehêlin, ne em neçin ew çunku ew jî alavek in çunku Ewropa ji bilî her tiştekê muhtacî soqekê ye, bazarekê ye. Divê ew berxwere hebin da wî berî jî bikin. Bes em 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 divê daxwaza hindê bikin ew ê berxwer jî guherin bo berhemhîner. Em karî ser wan jî bikin bi rêka muesesatê seqafî, bi rêka munezematê NGO, bi rêka çandinê, bi rêka her rêkekî herêkê gîf biyayê ew tê de çareze ku nanê nexwerî nebit. Yani Ewropa berî vê gavkê jî got em ê li vêrê çin hicret dikin yan penayê dibin bo Ewropa em ê çin li Ewropa dirînin xwarê pêyekê ser pêyekê din ratibê riaya îctîmaî werdigirin ê ez ne nisaxim ne saqetim ne kûre me ne kêm endam im ne min pêdiviyê taybet im ê ez bo ne manî guneheka mezin e tu biçî yê Ewropî heşt saeta rojê şol bikin û xerîba xwe bidin û biçit xizmeta welatê xwe bikin tu wekû Kurdek yan wekû Rojhelatiyek tu biçî Ewropa bela serê wa pêyekê rînê xwarê bibî bela serê wa Êdî hema gunehe hema haram e ew heke te pê tu te pê çêne bi tu şûlkî ew tiştek diye bes heke tu genc bî û tu cihêl bî û tu têre tu şûl ne tu şûl nekî tu berê êkedî bixwî rastî ew parê tu werdigî jî ew pare jî haram e. Ediviya tu bibî tu ediviya em mirovên bê berhem yan yê berxwar di nav xwe de kar li ser wan bêt kirinê ka di çawa wan jî tehîl kin dê wan gehînin qonaxekê ku ew jî bibin mirovên berhemhîner Hingê me çi muşkilê civakê xwe de namîn. Hingê dê dê gelek pirsgirêkên yê ku evroka mezin dê biçîk bin. Sede gelek cara yani wextê rûdanek rû de nav mujtemaata da yani gelek tadît Ewropî û Rojhelatî piçekî jî yek cuda ne gelekî jî yek cuda ne. Yani yê Ewropî doktorê Ewropî helekî digerît îlacê digerît. Ême em girêden têwera muamerê ve. Yanî boçî em hemî da hemî gava yanî wextê tiştek jî dibit bo nimûne Covid 19 yanî korona. Yanî ez gelek cara dibînim pêş te filmek bû. Ev filmek bû ji kî ve hat? Tu zanî muşkile heta mirov rastiya van van bûyera bizanit mirov muhtacî demî ye. Dem tenê rastiya aşkera dikin. Ji ber ku nav dewletê di zerhêzên dinyayê de sêraatê mustemir yê di navbeyna wan de vevirkiyeka tevirkiyeka berdewam de ne. Bit ev tiştê henê destgirt bit yan destgirt bit û hatibit çêkirinê û û meremên taybet li pişt hebin bes heta em ji vî tiştî piştrast bibin divêt em xwe li demî bigirin. Dem kefîle vî tiştî û ya duê jî yanî vê em wisa hizir bikin ku subahî dê corekî dî yê kofî dî corekî dî boçî çinku divêt em teheyyuaka kamil de bin. Bes heke em girêdin tiyora muamerê ve nazariyetil muamere ve ev e rojhelatê emrê xwe hemî bi nazariyetil muamere ve bir. Ê ma hekî vê gavkê her em bin nûke Daeş boçî Daeş neşêtin Ewropa ser hildit boçî neşêtin Ewropa bibit hukm û dewletê kir. Wekî tu şitleka darê bînî darê bînî darê wextî tu biçînî divê tu li erdekê xesib bit yan erdekê xweş bit tu biçînî tu av bidî heta şîn bibit. Ê heker te bir ew dare te li ser kaşî çand te li ser sabêşan şî nabit. Erziyet bo divêt. Evan evan tişta erziyet bo divêt. Divê tu erdî bo xweş girê xwe. Li Ewropa ew erdiye bo nîne. Ez heke erdiyet bo hebe jê çê çarçoveyekê diyarkirî de berteng de karê xwe bikin. Bes li defne yani hemî cihat çiye çun boçî çunku erdiyet yan bo mulaime bo başe bo bo ji ber hindê em dibêjin wala eva Emrîka bo me hinartiye bin ne em xwe ma boçî em carekê bo Emrîka nahinêrin boçî em carekê bo ma hem hinde bê aqil yani ji ber hindê pêdiviye tu li ser rawestî eve boçî boçî kiye bo kiye bo Daişê şer dikir kiye bo Qaîdê şer dikir kiye bo Boko Haram şer dikir ma her ne xelkê di manteqê ne ê ma heke baş e ma heta kengî tê bîr tiştî goreyî kê gorehî bîr tiştî kevî yani gele tiştî heyî jiyanê de pêdivî li ser rawestanê ye pêdiviya mirov berî her tiştekê eqlê xwe bi kar bîne ne hez û atîfa xwe heger bî ser ez ez ê hez gel munaqeşa heza ene şê min gel te bikim bes fikra te ez şê munaqeşê gel te bikim çunku du dilê te çi tiştekê dilê min ne çi tu tiştî Bes fikriyen ez tu şên nêzîkî yek bin em şên munaqeşa li gelê ku dikin em şên derbirîna xwe bibirin em şên bigehin îtarekê yanî baş bo hindê ku em hinde tiştê baş li ser ava bikin. Lê wextî tu bê tu bê her tiştekî çêbî te got nazariya muamere ye eva muamere ye ev ev dê dê gaeta wî ev e ne muşkile niye vê tu ji xwe ji hindê bilindtir bikî ev daimen ev nazariya muamere daimen mirovê piçîk bi kar tînit. Mirovê kêm şehrezayî, mirovê nezan bi kar tînit. Boçî bo bi serdebirina xelkekê bo xitabeke atifî dê pêşkêş kit û dê bêjitê eva muamere ew ew xwe ne muamere. Ew hindî hindî ji cihê xwe ditirsin. Hindî ji kursiya xwe û sulta xwe ditirsin. Ji ber hindê evan tişta hemiye heker civîka sîstemekê demokratiyê rojhelatê heba bawer ke halê rojhelatê eve nebî dat qonaxeka dî de bin. Çunku hemî awamil û fakterê yani yê jiyanê û yê yê pêşkeftinê û yê yê gehiştinê bi astê bilind yê rojhelatê heyîn. Bes mixabin felsefa hikûmraniyê di bin sifrê de ye. Ji ber hindê hemiye hemiyê ketî di îtarê muamerê de û îtarê hindê de ku evî evî divêt welatê min pîç bikit, evî divêt miletê min ser de bit, evî yani ketî heta tu mesela tu nûke tu Gropekî azadîxwaz peyda bikî di rojhelatê de piştî deh roja dibînî hemiyet sicna de bo dibîjin eve xaîn bîn eve casûs bîn eve bira eve yê hatîn gorînekê bikin evan fikreka niya hey evan tiştekî niye hey bên pêşkêşî xelkê bikin rêkê bidinê dê belku hîn jî îstîfadê ji wan bikin ew pêşinyar û ew tiştê ew pêşkêş dikin peyra bikin ne nabit kes bit illa ez ê illa ez eve dê netîce me. Bel Seyda yani teqrîben ev sed sal e hindek part û ehzab û yani xwe bi partên çep niyazin û şiuî û marksî yani boçî heta noke Kurd yek ji wan wan yani wa wa xelkan e wa gelan e Yên neşên demokratiyetê bi kar bînin yan jî tê negehiştine yan jî nizanim ne demokrat xwazin. Bo çi yanî? Xwedê li pêşiyê dîtina min yanî hêj netewebûna me ya çikê de ye. Em wekû Kurd hêj netewebûna me ya çikê de ye. Bêje heker tu biçî behsê part û layenên siyasî bikî ew ew yanî yekcar gumaneka mezin li dev wan peyda bî yanî derbareyê wan ya peyda bî. Yani bo nimune yani insanekî dê xwe bi çep înit der û yan partek dê xwe bi çep înit der û piştî fetreyeka kêm berê xwe dê iş wekî ereb dibêjin inteqele min aqsal yemînî ila aqsal yesarî ila aqsal yemîn ew ew min aqsal yemînî ila aqsal yesar. Yani bawerî û misdaqiyet gelek e. Hizbên me xwe bi nav çep diînin der tu dişê tu dişê bêjî nûke gendeltirîn mirov yê di nav wan de heye. Yani evî xelkî bedîl nedîte. Bedî yanî meselen heker nûke desthilata Kurdistanê xirab bin. Baş e bo me bedîlekê baştir peyda bikin. Her çend bit desthilat ji nehêlit hizbek baştir peyda bibit lê tiştê herî giring ew e ku insan mirovê mirovê bê Takê Kurd, takê Kurd. Taybet hekem behsê Kurdistan kir mirovê bê qîmet yê peyda bîn yê çûn hindek ciha de yanî yê çitir gel layenekê bo çi ewî layenî bi xwe bike derec yan pêstir pê ser bikevit gehet merhalekê û piştî hîngê xwe firoşin. Çi vêca roşenbîr bê, çi siyasî bê, çi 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 her biwarekî diyê jiyanê de kar bikin, yê ev siyas ev tiştê Kurdistanê peyda bê em çin behsê Kurdistanê bikin. Çi mujtemaatê dewrûber em zor me şehrezayê gel nîne. An me têkiliya wisa gel nîne. Bes heke ev tiştekî bin jî em pirêka îlamê, îlam jî ne mesderekê, îlam jî bi hera pitir îlama dewletê ye. Tiştê baş ku dewletê dibêjin ne îlameka sivîl e yan ya îlameka misteqil e tu çi tiştî ji wergirî hem her îlamek yê dîf tewcîhata çit yê dîf bûyr û boçûne yan îdeolojîkê çit. Ji ber hindê ev mirove gelek mirov di nav hizbê çep de bîn xwe havêtin desthilatê beramber beramber hindek imtiyazata ê nûke ew hizbê çep jî yani vê gavkê xwe bi çep dînin de mixabin hemiyet bîn hizbê beyanata te hindî tiştek çêbî bez beyanat dîn der çi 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 esas û heybeta xwe nema çi mizdaqiyet nema ev jî tesîrê pêşkeftina civakî diket yani wextî dibîjt ez kesek adî bim nav civakî dibîjim ev hizba henê çi digot û çi lê hat yani dê gomanê li def min der prosesa emeliya siyasî hemî dê bo min û bo her hewlatiyekî vî welatî dê peyda bit ku ku êdî neşêt yani tiştê baş ber tiştê baş diyan kevit heleqeka girtî de ku bibit egerê hindê ku bêomêd bêomêd bit yan basarî yani kevet yan tiştek wisa bûyî dirust bibit ji û bibit asteng gitrêka pêşveçûna civakî ji te. Seyda ez dê dûmahîk pirsyar ji cenabê dikim. Her çende sehbeta te gelekî xweş e. Yani em noke wekî Kurd. Yani me iş ji Ewropa û Amerîka ew jî serbûn lazim me serbûrek ji xwe jê wergirte lê me newergirtiye diyar e. Em noke wekî Kurd, wekî mujtemaatê Kurd. Em kîj qonaxa jiyanê de ne? Xwedê ev pirsyara henê cekê zehmet e eger mirov bêt û wijdana xwe safî rastî wijdanet baxin em ê hêşit qonaxa ubûdiyetê de ne. Req. Hema ê reqê û ubûdiyetê de siyaset û dîn hemî ketî xizmeta desthilatê de. Ne dîn tişt tiştekê bikin ne siyaset ji ber ku her du yê ketîn xizmeta desthilatê de Rumûza çêdikin, muqeddesata çêdikin. Ew muqeddesate yê dibîn rêgirit ku civakê me pêş bikevit. Hindî ev eqliyete li def me bit, hindî em dixwe negehin, hindî em mirovê azad û û tolerans dirust nekin, em neşên pêş bikevin. Pêşkeftina me gelek heger bit em diyar diyardê pêşkeftinê bînin, îmara bînin, natihet siha bibînin, tiştê ciwan bibînin. Bes ma kî dê çi tê? Heke vê gavkê bo nimûne heke te bînayetekî sed tebeqî hebit. Ma kî dê çi tê de? Te ava kir baş e her ez ê çim tê de tu dê çi tê de wê dî dê piştî deh roja were mes'ad atil e pencer şikestiye kehreb nîne kes nîne çêke kes nîne em ê xirab kin em ne em ne ne ava kirin em nehatine ava kirin ku em xizmeta xwe bikin û xizmeta tiştê li ber destê xwe bikin. Em ê hatîn heta vê gavkê em ê çi felsefeyek serê medenî ne bo jiyanê. Tenê borandin em ê bo roja xwe dijîn bo evro û sobahî jî pêviya Xwedê ve. Ê heker sobahî hêviya Xwedê ve bit Xwedê Kerîm û Rehîm. Xwedê Kerîm û Rehîm bes yani divê tu te tiştek hebit tu îtîmadê ser wî tiştî bikî tu serederiya te dê bo sobahî çawa bit bo saleka dê dê çawa bit ji ber hindê em em di vê qonaxê de ez gelek bi omêd û reş bînim em neşên çi tişta bikin çi tişta bi dest xwe ve jî bînim. Mamosta Kemal Silêvanê zor zor spas bo. Spas bo spas bo amadebûna we spas bo zehmet kêşana we hîn hatîn vêrê înşallah her dem em ê ku du bi xêr û xweşî bibînin. Spas. Bînerên hêja heta em û hîn û careka dîtir û xeleka dîtir bimînin şad û bextewar.